Eve Semîra sefa pêncê bî. Ew her Emîra xwişkan ya mezin bî, ew nediçû medresê. Wê her jî babê wan. Peymana emrê wê şeş salî bî. Eve Nadîra ya sefa duê bî. Daykek, cegera wê ya şeş heyvî li ber sîngî bû. Ew û keça xwe û kurekê xwe birîndar bibûn. Şehîdbûna çwar keç û zalamê xwe li pêş çavê xwe dibînî ku berî sîh salan du top ber mal û dergehê wan dikevin. Ji xêzaneka neh kesî tenê çwar di jiyanê de mane. Edla Xişman, Ew dayika bi roj û heyv û sal diborin, qedera wê digel vê rodanê ji hizirên wê dernakevin. Em li xurfeyeke biçîk vebîn, medbexkek bî, sab bî, em hemî tê vebîn, ema karê tê şikin ema tê şita xwe xwin. Dîna me dîtî şirîqin ji wê xurfeya tê em tê ve. Piştî ew bî ez birime Dihokê, ji Dihokê ez birime Soriyê, her min çi jê hin dî me pirsyar kir kesê nedigote min. Û min haş xwe nema, min nizanî ka kî mire û kî maye û kî sax e û kî çû e. Wextê min xwe dîtî û ew kiçika şeş heyvî li ber singê min mirî, ez êdî hema min nizanî çi li min hat. Di serhildana bajarê Zaxo de ku li sala 1991 ê serbazgeheka rijêma Be'es top ji girên Zaxo arasteyî nav bajarî dikirin, di encam de piştî şehîdbûna pênc kes ji vê xêzanê çwar ji cîranan jî berkeftin û şehîd bûn. Min nizanî ez bezim ya kîşkê, ez kîşkê rakim, kîş sax e ya sax ez çi lê bikim? Yanî bi rastî jî karîsateka gelek mezin bî. Ji taqeta min û emrê min wî demî de gelek ji min meztir bî ev bela hatî serê min. Serhildana Zaxo li sêzdeh Adara sala 1991 ê dijî rejîma Be'es li demjimêr çarî spêdê dest pê kir. Afretan Pitir rolê handan û berevanîkirinê ji xebata zalaman geran. Lê li gor êketiya afretan, nizîkî 100 afretên wan wekû pişikdarên karayên serhildanê hatine tomarkirin. Demê serhildanê pitir rolê xwe dît, pitir wekû dibêjin bi rêka tilîlya, pitir bi rêka pêgotina van ergê pişte van bo zelamî, pitir hemaseka meztir bo zelamî çêkir. Şiya wê şevê ew xiz ew azadiya ew raperîna di nav bajêrê Zaxo de bi destê xwe vebîne. Iraqê li dadgeha ew ê hatine tomarkirinê girêdayî bi şûl û karê vê xelkê ve. Belgenameyên şehîdên serhildanê ne. Teamulê li gel dezgahê şehîda dike li Hewlêrê. Nebûna çi saziyên peywendîdar di navbera salên 1991 heta sala 2005 bi şehîdan ve di hemû belgenameyên wan de afret wekû şehîdên hawlatî hatine tomarkirin. Destpêka serhildanê bûye. Şiwana çu belgenamê Trsîmî nebûye, dewr dewrê hizbê ehzab ehzabê siyasî bûye li vê bajêrê. Nifûs nebûye, nifûs ev nifûse li vê bajêrê bajêrê Zaxo, li Derkarê, li Rizgarî xelkê demê serhildanê ev nifûse hatine sotinê, ewraq nemayîne. Ji ber hindê gelekî şiwana 94ê hatine wergirtinê şehîd. Zaxo 33 kes wekû şehîdên serhildana vî bajarî hatine tomarkirin. Yusuf Musa Rûdaw, Zaxo.